Şerîeta Îslamê emr dike bi emel. Emr dike tu ji xwe re kar û xebatekî bike. Îslam ne dînê betaliyê û dînê etaliyê ye. Însan, Îslam ne dînê parsekî tu li devê derî alimê. Îslam, şerîeta Xwedî Teala naxwaze însan çavî li pê alemê bê. Xwedî Teala negotiye Ezze we Cel, Fes'ew fî menakibîha we kulû min rizqihî we îleyhin nuşûr. Ser wê erdê ji xwe re bigere, kar û xebatekê bike, xwe û zarokê xwe xwedî bike, jiyaneke baş derbas bike, mihtacî kesî nebe. Heta Tercûmanê Quranê Ibn Ebbas û kitêba Durr el-Mensûr ya Îmamê Seyûtî got Dawûd eleyhîsselam zerrad bû, demir diheland kire zincîr. Mûsa ucreta xwe stand deh sala şivantiya Hezretê Şueyb kir. Îbrahîmê Xelîl Îbrahîmê Xelîl şivanê pez bû. Hezretê Lût însanekî cotkar bû, çandinî dikir, erta jot. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ticaret kir. Heta zarokatiya xwe de şivantiya pez kiriye. Îslam qebûl nake însan mala xwe rûnê û alem xêra lê bike. Îslam vî çitî ha qebûl nake. Di nexweşxanê bişixule, di avakirina xaniya bişixule, bixwêne, Mielm be, mamoste be, çi meslek, çi karî bike bike û çavê xwe neberda ber destê alemê. Îmamê Buxarî û Muslîm ji hedîsa Hekîmê kurê Hîzam ku Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, El-yedul ulya xeyrun minel yedis sufla webde bimen te'ûl we xeyrus sedeqetî an zahrî ghina. Ve men yesta'fif ye'iffehullah. Resûlê Ekrem gotiye, Xêrtirîn dest, destê ku bişuxile û bidê, ne destê ku bixwaze parsek bike. Webde' bimen te'ûl, dest pê bike û zarokê xwe dî bike. Xêrtirîn sedeqa, sedeqa ku malê te hebe te bidê. Însanê, ve men yesta'fif, însanê efîf bê, tahir bê, qîmîş nake destê xwe veke, Xwedê Teala Ezze we Cel alîkarê wî be. Pêxember aleyhi selatu weselam em elimandina însan qedrî wî hebe, însaniyeta xwe biparêzê, çavê xwe neberde destê alemê, xwe bêqîmet neke, kesbeke helal hasil bike, pêxember a ji xwe re dişixulîn. Pêxember ji xwe re dişixulîn. Êdî xutba me îro gelî bira, xutba me îro ser qîmetê emel û maf û hiqûqê însanê xebatkar di Îslamê de çi jê tê xwestin û çi ji xwediyê îş tê xwestin. Aleyhi selatu weselam wek hedîsa Taberanî û Beyheqî ji Hezretê Cabir got aleyhi selatu weselam sehabiya rûniştî bûn got xortek derbas bû. Sehabiya got, Hâzâ lew kâne fî sebîlillâh. Ev mêrê han qeweta li serê, ev egîdiya li serê got di cîhadê de vana wê çavê dijmina bişkenandana. Pêxember got aleyhisselatu weselam, got eger çê ji bo yê zarokê xwe cîhad e. Eger çê ji bo yê malbata xwe cîhad e. Eger çê ji bo yê xwe muhtacê êdî û êdî neke cîhad e. Wela eger çê ji bo yê navê dinyayê ev ji bo yê şeytan e. Însan xebat di ber malê de cîhad e. Emel jî îbadet e. Emel jî îbadet e ya gelî birayê misilman. Muqabilê vê nake Hezretê Umer radiyallahu anhu Dibêje rizqê xwe bixwazin, ezman zêr û zîv nayê xwarê û dibêje çi? Umer radiyallahu anhu, Innî leyu'cibunî'l mer, Ez li mirova dinerim bejn û bala we û lo şipal û serxwe ku kêfa min ji wan re tê. Dema ez dipirsim û pirsyar dikim ev însanê han karê wan xebatê wan çi ye? Ku dibêjin betal etal in Umer got qîmetê wan ku pişkula ba min dimîne. Qîmet ji war namîne. Îslam dînê emel e, dînê taetê ye, dînê Sehabî bi şev bi şev rahib bûn. Bi şev rahib bûn. Û sibehê yan cîhad bû, yan çandiniya xurma bû, yan kolana bîra bû. Yanî heyata we wek heyata mêşe hingiv bû. Her wextî, her zemanî kar dikirin. Em tên gelî misilmana li ser heqê îşçiya îro. Û ez dixwazim serê min berehan deng bigihê wan. Eger fabrîqe bê, eger atolya bê, Eger meşxel bî, eger tekstîlek bê, zanibin hiqûqê îşçiya di îslamê de çi ya. Ya ewil Paristina keramet û însaniyeta vî însanê li ba te dişixulê. Bizanê ew jî wek te ye însan a. Xwarina tu dixwê ew jî gerek bixwê. Bizana vî yek. Em rexn dikin eger xwarina îşçiya kêmî xwarina xwediyê min li vê vê çitê haya. Xwediyê vê febrîqa haya. Însaniyeta wî werê paristin bi çavê koletiyê lê ne wê nihirtin. Lakin îro zarwê zengîna wê ên teqsiya xwe siwar bin bêjine divê derî derî vek. Wek miamela kûçika bare dikin derî vek. Însaniyet gerek hebe, însaniyet muqabilî vî însan însan e. Evî însan e. Pêxember ji ber cenaza yekî Yehûdî rabû. Ya Resûlallah eva Yehûdî ye, got eva însan e. Eva însan e. Wek te ye. Çi ferqa te wî heye? Belkî ji te çêtir e jî. Ya duwa, digel vî însanê gerek e tu biaxivê peyveke xweş. Hezretê Enes got min xizmeta Pêxember eleyhisselatu weselam deh sala kir. Gorokê peyveke nexweş ji min negotiye. Negot çime te werê kir. Negot çime te werê nekir. Heyta me bihîstiye hin nikarin mêja xwe bike. Mêja xwe ya ferz nikarin. Û dev ji mêja cumûê berda, ana gelek ji wan ji xwe re camî çêkirina. Gelo ez pirsekê dikim, ev camîye hat uznê dê îşçiyê te gişî fabrîqê bisekinên herin cemaeta cema xutbê bikin? Na iznê nadê. Çima heqê min e. Gelo ma tu Xwedayê wa yî? Haşa tu Rebbê wa yî? Wê çawa terka cumûê bikê di wê dirî de bişixulê? Û Xwedê Teala gotiye, Îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumûe fes'ew îlâ zikrillâh ve zerul bey'. Xelas qepat ke, dikanê qepat ke, febrîkê qepat ke, bisekinên, her mêja cumûê bik. Ev çi camîye te ava kiriye? Ava kelîse ye yan camî ye? Eger camî bê, azanê tê bide û bila cumûetê hebê. Cumûetê hebê bi însan cumûe xwe bikin. Na na kesba te malê te heram e. Heram e. Însaniyeta însan Xwedê Teala diparêzê bi sedê ayetê destûra Qur'ana Kerîm de. Pêxember negotiye wek hedîsa Taberanî, A'tul ecîra heqqehu qeble en yecuffe ereqehu. Gotiye meaşî bidiyê berî xwêdana wî ziwa bê. Îro dewletê qanûnek daye en kêm en kêm meaşê kêm asgarî ucret 8 milyar. Tê bîr ev însanê ha 6 milyara distînê. Ya bo ji ber çi 6 milyara distênê? Ma kesek bi navê va napeyivê, man xwediyê va nîne se min bera peyvin. Ev zulm e zulm, eva xiyanet e xiyanet, eva hîlebazî ye, eva dîverokî ye, eva qeşmerî ye bi hiqûqê alemê dileyîzin, bi nalê feqîra dixwin. Xwedî Teala negotiye, Wela tebxesu nnase eşyaehum wela te'thew fil erdî mufsidîn. Heqê alemê nexwin, kêm nekin, fesadiyê û xirabiyê ser rûyê erdê nekin. Çima hûn vê ayeta ha ji bîr nakin gelê hecaciya, fabrîqatora, atolya tekstîla çima hiqûqê wan têne xwarin? Welew ti 80 bidiyê. Me got ti heştayê de. Reben û rajê fatûra xwe ya ceyranê û zatin distê muteahîda de ya. Wê herê sê milyara bidê ceyranê yan na wê ew zarokê xwe wê ji ser me bimirin. Kanî hiqûq sê milyara bidê ceyranê çi bixwê? Wê çi vexwê? Ma ra tu pişkev însan axê bixwê. Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Muqabilê wê jî ev reben teziyeke wî çêbê nikarê herê. Nisaqî wî çêbê nikarê herê. Pîreka wî biweldê nexweşxanê nikarê herê. Eger herê wê jê kêm kin. Mimkin e wî biqewirênin jî. Her şîkayeta xwe bike. Şîkayeta xwe li ba kî kim? Ez şîkayeta xwe ba Rebbê erd û ezman dikim. Başqe nema. Hiqûqê wan nexwin. Muamela însana bi wan re bikin. Bile cimûa xwe bikin. Bisekinêna mekînê xwe bisekin bile mêja xwe bikin. Bereket kevê malê te. Bereket kevê cihê te. Malê xwe heram nekin. Ev însan in. Xwedê wa xwediyê wa Xweda ya. Piştevanê wa Xweda ya. Pêxember gotî Teqî de'wetel mezlûm. Hefza xwe biparij duayê însanê bindest. Pêxember gotiye aleyhisselatu vesselam, Men iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyemînihi. Însanê heqê yekî bixwe muslimanekî. Xwedê Teala bavêje cehnemê. Yekî sehabî got qurban welew kana ûden min erakin ew qedîbin min erak. Qurban belkî bemberî Sîwakê ye. Belkî 500 milyon jê kismîş kiriye vê mehê. Belkî 100 milyon jê kismîş kiriye qurban. Belkî hema di saete zêde şixuliya. Pêxember got çi? Fehmerre wechuh. Wecihê wî sor bû. Got maşa lê bi qasî wê sîwaka zirav bê. Xwedî Teala wî bixe cehenemê de. Îyazû billah tehsebûnehu heyyina ve huwe indallahi azîm. Tiştekî qolayî dibînin cem Xwedê Teala mezin e. Muqabilê han ev însanê han çi jî tê xwestin? Însanê karker û xebatker û êşçî ew amil em vê jî dibêjin malê xwarina xwe helal bikin, bi helal bişixulin, hîla nekin, diziyê nekin. Xirabiyê nekin cihê ku tê de dişixulê. Tu însanekî merengoz î. Tu însanekî merengoz î. Mezemê te xiste xaniya de spehî çêke. Hîla neke. Mezemê pîs nexe vê dûlabê de. Û te berê pişta xwe te dayê te giş xirab bûn. Yan te erebek ava kir te mezemê pîs xistiye û te perê xwe timam standine. Ev hîle ye. Resûlê Xweda canê me fida wî, gotiye Men xeşşena feleyse minna. Ê hîlal meke ne ser riya ku em serê ne. Ne li ser wî hîdayeta Muhammed Mustafa serê ye aleyhisselatu wesselam. Cem Buxarî û Muslim ji hedîsa Ebu Hureyre ku Pêxember aleyhisselatu wesselam got sê meriv ketine çiyakî de. Çûne nêçîrê, baran we hat, ketine vê şikefta ha mixara ha. Kevirek ser wa dihate xwarê, kevir hate xwarê, nikarin derkevin. Ve her sêka jev re gotin, Gelî bira, wellahî we wellahî we wellahî em gazî Xweda bikin, eger emelekî baş hebe, me bidê xatirî vî emelê ha û me xilas bike, me qurtar bike. Yek hat got ya Rebbî, dua kir devê derî got ya Rebbî, te halê me dibînê. Got qîza apêm bû nedane min, qîma xwe bi netanî. Got ser wa de xele hat, qirîzek çêbû. Got hate ci min pere xwestin. Got min got ez pera nadim heta got dest neavêj me namûsa te. Evê însana ha got gotina got got ji Xwedê bitirse ha. Ez xwediyê te me, dot mama te me, tê çawa dest bavêjê min. Got wextê got ji Xwedê Teala bitirse ha. Got ji binê ningê min heya min wê serê min. Got ya Rebbî hejiya. Ya Rebbî tirsiya ji ezemeta te, gum ew pere danêm gum hera ji wecihê Xwedê re min da te. Got ya Reb eger ev pere min dana dotmama xwe ji bo yî te bê ya Rebbî tu vî kevirî ser me rakê min derkevin. Rebbil Alemîn ew kevir hejand heta ku rohnahiya rojê dîtin. Got baran sekiniya. Ê duwa hat got ya Rebbî. Got ya Rebbî, got dê bavê min xitiyar bûn, pîreka min mirî bû, zarokê min giş sêwlek bûn. Biçîk bin ya Rebbî, min çû min heywanê xwe min doştin, min şîrê we anî min keland, ez hatim piştî mêja Îşayê got bavê min cam ra ketîna, got el ber lingê wa sekinîm heya sibihê, heya sibihê. Min got heya û dê û bavê min ranebin ez şîr nadime wa. Û kûr kûra ewladê min û zarokê min digirî ji nêza. Got ya Rebbî ji hurmeta dê û bavê xwe ez ber serê wa ranebûm Xwedayê min eger ji bo yî te bê ya Rebbî tu vî kevirî rakê. Rebbil Alemîn ew kevirê ha hejiya. Ê got xeleka me li serê hat însanekî bexçî wî haya. Got ya Rebbî sê însan ba min şixulîn. Ucreta wa rojê sed milyon e, 200 milyon e, sed dînar e Xwedê zanê. Got bazar kir got duwa bir dawiya şixulê xwe êsiya got ez nabim hindika. Got min got heyra min bi te re bazar kiriya bibe malkê xwe be got ez nabim. Got ya Rebî min çû bi malê wî nakê birinc kirî û min çand û min av da û min pê heywan kirîn. Got piştî 20 sala hat got ka wî sed dînarên bid min. Got min got yê van pezê han çêlekê hat bînê got a ka çend seriye Xwedê zanê got her giş ê te ne û tevl û şivan helal zelal ji xwe re be. Got filan kes Ez î feqîr im, tu henekê xwe min dikê, perekê min bide min, min çi malê te ye? Got, Ez benî welleh malê te ye, min ji te re xwedî kir, malê te ye, bereketa malê te ye. Got, Ya Rebbî çû tevl û şivan mir got yek ji mir nehişt. Ya Reb eger ew ucreta min dayê de min xwedî kir ji wecihê te re bê, tu me ji vî halî xilas ke Xwedê Teala ew kevir teqand û her sê derketin. Emelê baş ba Xwedê Teala winda nabe. Qedrê îşçiya zanibin. Qedrê emel zanibin. Qedrê însana zanibin. Bila mêşka xwe bikin, cumua xwe bikin, meaşkê wan timam bidine wan, sîkorta wan bidine wan, tezmînatê wan bidine wan. Xwediyê wan Xweda ya. Xwediyê wan Xweda ya. Muhamî, avokatê wan Xweda ya roja qiyametê. Xwedê Teala me bêne huzûra xwe, heqê yekî ji van em nexwin. Ya Rabbî em werine huzûra te ne zalim û ne mezlûm. Ebed ne zalim û ne mezlûm ya Rabbî. Kes bi gunhê me nere cehnemê, em jî bi gunhê tu miriva nerine cehnemê ya Rabbel Alemîn. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûn estagfirullaha li we lekum.